Pêşbînî dihête kirin ku hewla guhertinê bihte dan di konferansa Hererekê de, hevgirtina rewşenbîrê Rojavayê Kurdistanê. Bi taybetî em dibêjin konferans, em nabêjin kongre, ji ber ku ofîsa sereke yan jî desteya birêvebirinê ya sereke niha li Rojavayê Kurdistanê ye û nivîskar û helbestvanê naskirî Ehmed Huseynî serokatiya evê hevgirtinê dike, niha ew li gel me ye. Birêz Huseynî, çima pêwîst e nivîskarên Rojavayê Kurdistanê yan jî rewşenbîrên Rojavayê Kurdistanê saziyeke wan ku we li Ewropa dirust kir, we bire Rojavayê Kurdistanê careke din li vê derê li gel hevdu kom bibin û kongreyekî bikin, çi projeyên hevbeş yê nizîk de hene yan jî zêdetir karekî teknîkî bîrokratî ye? Wek prensîp pêwist e li hemû beşên Kurdistanê ku yê rewşenbîr hewldanên bêsînor bikin da ku nasnameya xwe, pênaseya xwe ya resen biçesibînin û bikarin di van kêlîkên dijwar yê vê neteweyê de di gel pirs û kêşe û gîr û giriftên mezin yê netewa Kurd rawestin û bikaribin bersiva gelek pirsên mezin, pirsên ku girêdayî heyîn û neyîna Kurd û Kurdistanê bikarin bersiva wan pirsa bidin. Ji ber vê yekê wexta ku em dibêjin em karekî hevbeş, karekî saziyane bi hevdûr bikin, em nabêjin wer mê tabloyekê bi hevdû re nîgar bikin yan mê helbestekê bi hevdû re binivîsîn, na. Em dibêjin werin em helwesteke tund, Resen rehdaçikiyayî di dîrokê de biçesibînin û em jî wek hemû beşên siyasî û sînor û xewn û bi awayekî giştî em jî xwedî li nasnameya xwe wek rewşenbîr derkevin û ew xwedî lê derketin jî Rê bide me ku em jî di biryarên ku derbarî hebûna netewa Kurd de em jî beşdar bibin û xwedî rol û xwedî gotin û xwedî helwest bin. Huseyîn, hevalên wê li vê derê îro du nerînên wan hene. Hinek ji wan dixwazin ev şaxê Ewropa bibe nûneratî, hinek dixwazin şaxê Ewropa bimîne. Tu dibînî kîjan ji wan baş e weke kesê yekem ê vê saziyê? Zanê yanî 12 tîrmehê ji xwe nehemîn kongreya Hererekê li Qamişlo bû. Li wir gelek guftûgo derbarî rola rewşenbîrên Kurd yên bi kêmanî em bêjin rêxistin yan jî şaxê Hererekê yên li Ewropa rola wan çawa pêwist e ev rol tundtir bibe, çawa berfirehtir bibe, Çawa jî bikaribe xwedî bandor be û tesîrek xwe hebe. Ne bi tenê em bibêjin şaxê Hererekê li Ewropa heye lê di asasê xwe de giş pasîv in, ne çalak in, ti karî nakin ji ber vê yekê di kongir de gelek bang hebûn ku pêwist e ê me yî Ewropayê bikaribin di van kêlîkên dijwar yên Kurd û Kurdistanê de bikaribin xwedî helwest bin û bikaribin Palpişt bin ji bo yî navenda Rojava. Em li benda encama dibin Birêz Huseynî gelek spasiya we dikim. Spas. Em hevgirtina rewşenbîrên Rojavayê Kurdistanê piştî 12 Adara 2004ê li Ewropa dirust bibû nalê. Lê ewan ciyê xwe li Ewropa veguhest ji bo nav welat. Em bizanin îro dê gotûbêjên we çawa bin. Em li gel te bişopînin. Gelekî spas bo te û mêvanê te jî hevkarê me Zinar ji Bochum tu li gel me bûyî.